Li bajarê Zebedanî li Şamê hin çalakvanan dane diyar kirin ku Ahrar el-Şam û şandeyeke Îranî li hev nekirin derbarî berdewamiya lihevkirina ji bo Zebedanî û taniha tenê birîndarên her du aliyan ji qadên şer hatin kişandin. Di heman demê de firoke û tangên rejîmê bi rengekî hovane nava bajar topbaran kirin. Pêre pevçûnên tund li derdora bajar derketin holê û di vî şerî de rejîm hêzeke mezin bo piştgiriya leşgerên xwe ber bi eniyên şer de bir. Li nêzî Zebedanî li bajarê darê ya hêzên rejîmê bi hejmareke mûşekên germahî yên qedexekirî taxên bajar topbaran kirin û di encamê de hejmarek sivîl şehîd û birîndar ketin. Ji bilî gogelek ziyanên madî gihişte avahiyên bajar û li gorî jêderan ji darêya ragihandin got di heyama heftiya borî de firokeyên rejîmê bêhtirî 100 bermîlên teqîner taxên bajar topbaran kirin û taniha di encamê de 28 sivîl şehîd ketin û bi dehan jî birîndar di nav wan de zarok û jin jî hebûn. Nedûrî Zebedanî û Dareya li bajarê Heresta li gundewarê Şamê û bo piştgiriya Zebedanî Artêşa Azad operasyonek li dijî navçeyên rejîmê li Heresta bikaranî û dikarîbû tê de hejmarek xalên giring nêzî El-Murekkebat kontrol bikin û taniha hîn şer li derdora bajar berdewam e. Di heman mijarê de li gundewarê Idlibê Artêşa El-Feteh dest bi topbarankirina bajarokê El-Fûa kir piştî têkkirina lihevkirina bo Zebedanî her wisa serbazekî Artêşa El-Feteh ragihand got ew ê di demeke nêzîk de bajarokê Fûa ji rejîmê rizgar bikin û piştre re wê berê xwe bidin bajarokê Kefreya. Li Der'a odeya operasyona Asifet el-Cenûb ragihand gowê dikarîbû xalên El-Adnan û El-Nuqta di nava bajarê Der'a el-Mahatta de kontrol bikin û di heman demê de hin jêderên xwe cehî ragihandin got pevçûnên tund nêzî ewlekariya rejîmê li nava Der'a el-Mahatta de qewimîn û di encamê de hejmarek leşgerên rejîmê hatin kuştin di nav wan de serbazê bi navê Mihemed Çalîş.